Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsya ji Rûdawê re li ser rewşa Sûrî û pêwendiyên li gel Tirkiyê axifî û got, Divê nakokiyên di navbera Enqerê û Şamê de ku hene bêne çareserkirin û Rûsya amade ye bibe alîkar. Sergî Aleksiyevîç ji berpirsê ofîsa Rûdawê li Rûsya ji Kamîz Şeddadî re dibêje, ji bo dîtina çareseriyekê ji pirsgirêkên di navbera Tirkiye û Sûriyê de pêwîst nake her aliyek şert û mercên xwe bide pêş bi taybetî yên pêşwext. Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsya her wiha ji welatên Rojava jî xwest ku dest têwerdanê nekin. Sergey Alekseyevîç, Wezîrê Derve yê Sûriyeyê Miqdad Feysel li Qahîreyê careke din daxwaz ji Tirkiyeyê kir ku hêzên xwe ji Sûriyê Iraqê vekişîne. Gelo Rûsya wek navbeynkar vê daxuyaniyê Feysel wek mercekê dibîne ji bo hevdîtina Esed û Erdogan? Hevdîtina Pûtîn, Esed û Erdogan di demeke nêz de çend real e? Мы за нахождение взаимоприемлемых решений всех. Em li gel peydakirina çareseriyên hevpar in ji bo hemû pirsgirêkên ku îro hemû welatên herêmê li ser hevrêz in. Helbet peywendiyên Enqere û Şamê weke aliyên sereke di rewşa giştî de. Em piştgir in ku divê çavkaniyên nakokî û arîşeyên di navbera welatan de bêne jinavbirin. Her yek ji wan welatan cuda ye. Lê her yek ji wan nêzîkî me ye û hevkarê me ye. Ez fêm dikim ku her kes ji wan xwedî nêzîkatiya xwe ya bingehîn e ku nikare dev jê berde. Lê diyalog çend zêdetir be û lêgerîna riyên çareseriyê çend zêde bin bêyî ku ti daxwaz û şert û mercên hişk derxînin pêş, şansa ku em ê bikaribin dînamîkên erênî li herêmê zêde bikin, ewqas zêde dibe. Û em ê bikaribin li wir karûbarên xwe çareser bikin bêyî destwerdana rûxîner ya Rojavaya kolektîf ya ku bi ramanên xweperestî û bi prensîpên parçe bike û hukum bike tevdigere. Bi biryara Serokê Sûriyê Beşar el Esed, Mihemed Gazî Celalî ji bo avakirina hikûmeteke nû hate erkdarkirin. Celalî berê wezîrê veguhastinê bû li Sûriyê, ew bi xwe hilgirê master e di endezyariya sivîl de. Yekîtiya Ewropa di sala 2014 de ew xistiye nava lîsteya cezayan ji aliyê Ewropa ve hatiye cezakirin. Îro Esed ew erkdar kir ku hikûmeteke nû ji bo Sûriyê ava bike. Hevpeymaniya Navdewletiya li dijî DAIŞ'ê pêdawîstiyên zêdetir yên serbazî, lojîstîkî birin bingeha Xerab Cîr li Rojavayê Kurdistanê. Hevpeymaniya li dijî DAIŞ'ê bi riya balafireke kargo hejmarek pêdawîstiyên serbazî yên din Birin bingeha Xerabicîr li gundewarên Rimêlanê. Di dema birina wan tiştan de jî helîkopterên Amerîkî çavdêriya navçeyê kirin. Niha tiştekî girîng heye ji bo xwediyên servîsan, xwediyên vanan yên ku xelkê dibin û tînin û dizanin berî demekê gazin dikirin heta karê xwe rawestandin ji ber ku mazot ji bo wan nedihate pêşkêşkirin. Xwediyên servîsên birin û anîna xelkê neqliyatan yên veguhestinê ku li Rojavayê Kurdistanê kar dikin wê her hefte 60 lître mazot wergirin. Kesên ku li derveyî bajaran jî kar dikin wê ji bo her 8 kîlometran lîtreyek mazot ji bo wan were dayîn. Ji bo polmanan jî wê ji bo her du kîlometran lîtreyek mazot ji bo wan were pêşkêşkirin. Hevseroka Sûtemeniyê li Rojavayê Kurdistanê Ebîr Xalid got, ew ê hewl bidin mazota zivistanê jî ji bo welatiyan peyda bikin. Heta niha zehmetiya wê yekê heye ku giraniya Cerên gazê hemû ne wek hev in, yanî hinek kêm gaz tê de ye, hinek zêde gaz tê de ye. Ew li ser wê yekê jî kar dikin ku giraniya hemû butlên gazê, cerên gazê ku ji bo welatiyan tê firotin yek giranî be, yanî wezna wan yek be. Li Rojavayê Kurdistanê temaşevanên hêja deriyên dibistanan li pêşiya nêzikî 900,000 şagirt, xwendekar. hatine vekirin lê ji ber êrişên Tirkî yên berî niha li dijî avahiyên sivîl hejmareke zêde ji dibistanan wêran bûbûn û ew dibistanên ku wêran bûne bi kêrî karanînê yan jî bi kêr nayên ku ji bo weke dersxane weke dibistan werin bikaranîn. Xwenda xwendevanên şagirtên ku li wan deran ders distandin jî ji xwendinê mehrûm mane, neçar in rêveberiya xweser yan jî berpirsên perwerdeyê wan bibin li cihekî din bidin xwendin. Li Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê deriyên dibistanan li pêş nêzî 900,000 xwendekar hatin vekirin. Êdî her sibeh xwendekar dê bi sirûda Ey Reqîb dest bi roja xwe ya xwendinê bikin. Lê bi sedema êrîşên Tirkiyê li dijî binesaziyên sivîl li Rojavayê Kurdistanê, hejmareke mezin ji xwendekaran ji dibistanên xwe bêpar bûne. Li gorî Desteya Perwerdeyê ya Rêveberiya Xweser, 4100 dibistanan pêşwaziya xwendekaran kirine. Nêzî 900,000 xwendekar îsal hatine pêşwazîkirin. Nêzî 50,000 karmendên perwerdeyê li ser kar in. 40,000 ji wan mamoste û fêrkar in. 4300 xwendekar bi sedema êrîşên Tirkiyê bê dibistan mane. Xwendekarên herêmên Girê Spî, Serê Kaniyê û Til Temir heta niha derdê encamên dagîrkirina wan herêman dikişînin. Mihemed Haco berdevkê dibistanan li kampên Waşûkanî û Serêkaniyê ye. Ew ji Tora Medyayî ya Rûdawê re hûrgiliyên bandora dagîrkirina wan herêman li ser kerta perwerdeyê û bêparkirina xwendekaran ji xwendinê eşkere dike. Îro ro beriya ku êrîşa dewleta Tirkiyê pêk were li Serêkaniyê tenê 23,000 xwendekarê me hebûn. Îro tenê 6,000 xwendekar li kampa Serêkanî Waşokanî dixwînine. Zêdetîrê 2,000 xwendekarên me li gundewarê Zirganê Til Temir bê xwendin in. Ji dema êrîşa ku li ser herêma Serêkaniyê pêk hatî ji ber ku dibistan li wê dekê tune ne. Li derdora dibistanên meselen gundên Zirganê û Til Temirê derê zêdeyî 25 dibistanên me jî em bêjin ji aliyê dewleta Tirkiyê hatine hedef girtine, armanc hatine girtine, dibistan hatine rûxandine ji ber ku dewleta Tirkiyê hin dibistan jî wekî navendê leşkerî jî ji xwe re bi kar anîne. Em dikarin bibêjin yanî tenê xwendekarên serê kanê 2000 heger em yê gundewarê wê derdora wê jî bikin wê zêdetirî 5000 xwendekarên me ji encamê êrîşa dewleta Tirkiyê de bê xwendin mane. Desteya Perwerdeyê ya Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ragihandiye ku demsala yekem a xwendinê dê roja duduyê Kanûna Duyem bi serî bibe. Demsala duwem jî dê pazdehê Kanûna Duyem dest pê bike û roja pazdehê Gulanê dê bi serî bibe. Hisên Omer, Rûdaw. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî li gel Encûmena Serbazî ya Reqayê civîna civiya rewşa emnî, rewşa serbazî, aborî li navçeyên di bin kontrola HSDê de gotûbêj kirin. Ew civîn bi serpereştiya Mezlûm Ebdî pêk hat û fermandarên Kobanê, fermandarên leşkerî yên HSDê li Reqayê tê de amade bûn, zehmetiyên ku li pêşiya wan hene, her wiha şerê li dijî DAIŞ'ê û alîkariyên ku ji wan re têne pêşkêşkirin, metirsiya şaneyên veşart yên grûpên DAIŞ'î jî di nava xwe de got û bêj kirin û behsa wê yekê kirin ku divê ew tedbîrên gelekî cidî li hemberî wan tevgerên DAIŞ'iyan li herêmê bistînin.